Pêşbirka dayîk û zarokên Kurdî axaft bi encam bû. Komeliya jinên Kurd berêniha bi armanca axaftina Kurdiya di navbera dayîk û zarokan de pêşbirkek li bajarê Amedê dabû destpêkirin. Di vê pêşbirkê de dayîk û zarokên ku bûn yekem û ên ketin rêzê hatin xelatkirin. Armanca pêşbirkê jî wisa te amaje pêkirin ku axaftina Kurdiya rojane ya di nava jiyanê de berdewam bibe û malbatan teşwîqê Kurdî axaftinê bikin. Armanca vî pêşbirkê bû ku em xwe bigînin malbatên Kurdî axif wan derxine pêş û bixine numûne ji bo malbatên din ku ew jî bi zarokên xwe re bi Kurdî xeber bidin. Ji vir û pêda jî em ê van pêşbirkan berdewam bikin û pêşbirkên cuda jî dê hebin. Birawek spoiler em bidin evir. Em ê pêşbirkên cuda jî bicara bînin ji bo zarokên Kurdî axif û dîsa ev pêşbirk jî wek rêze pêşbirk dê berdewam be. Merhaba Mizgin. Merhaba dayıkamı. Tu çayını keçemin? Ez başım. Dayîk û zarok bu videoyên xwe ên xeberdana rojane ya dema sohbetê yan jî çîrokekî ku têkiliya Kurdiya di navbera wan de dide der serî li pêşbirkê dabûn. Dayîk armancên xwe ên beşdarbûna pêşbirkê jî wisa didin zanîn ku di nava malê de dixwazin Kurdî were parastin û bila zarok bi hişmendiya zimanê Kurdî mezin bibin. Zamanın dayıkağı hestim. Zamanı kurda hardukum. Ji bo ku zarokê me û gelê me û hemî Kurd bibînin ki mirov çi qas bi zarokê xwe re kurmancî xeber de zarokê meriv ewqa di nav vê çandê de mezin dibin. Hişmendiya we jî dê di vê astê de bilind bibe yanî lê ez dibînim ku mixabin pir mixabin yanî gelê me pir derdora me jî bi xwe jî yanî gelek kes kurmancî xeber nade yanî em ji bo min ez pir xemgîn dibim tu çiqa bi zarok re xeber bidî zarok dikarin 5-6 zimana jî bi hevdûra hîn bibin yanî tu pirsgirêk ji bo çê nabe armanca min jî ev ve em Kurd li ser zimanê xwe hinekî din berxwe bidin. Yani eğer zimanê de tune be tu tuney. Di nava mala xwe da em bi Kurdî daxivin, li derve gerek em Kurdî baxivin, li her derê. Diya min bi sala em li bajarê Tirkaman bi sala ji me re got hûnê ji derva werin lê Tirkiya xwe di hundirê sola xwe da bihêlin hêb kevin hundir nehişt bi sala em li bajarê dûr bûn jî dîsa jî me Kurdiya xwe ji bîr nekir em axivîn min xwest ku ez wê tiştê bi zarokê xwe re jî bikim zarokê xwe re baxivin. Pêşbirka dayîk û zarokên Kurdî axaft bes li navenda bajarê Amedê hate kirin. Komeliya jinên Kurd amaje pê dike ku pêşbirkên bi vê rengî bêtir berfirehî pêk bînin û li ser xebatên wisa de bisekinin da ku bêtir balê bikişînin giringiya zimanê zikmakiya Kurdî. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.